Yanî me xwest ku em çilo bikin, em wek çandekê çêkin, em bihêlin ku milet ew komîn bi vî karî rabe. Me ji taxa Heleliyê dest pê kir. Bi rastî encamên pir baş bû. Vê dawiyê jî te dît Doktora Cîhan jî hat piştgiriya vê hemleyê kir. Ana di bernameyê de gerek pêncşema em bikin roja paqijiyê. Em bikin wek çandekê. Tax û komîn herêk û kolanê xwe paqij kin, devê deriyê xwe paqij kin, dikan mehelatê xwe paqij kin. Yanî em bihêlin ku roja pêncşemê wek bêçawa berê cejn dihatin hemû kes diketin liv û tevgerê di ê bîna ta giş bi hev re paqijiya xwe dikirin. Em dixwazin ku em bi vê hemlê bikin çandek di miletê xwe de ku her pêncşem bê hemdî xwe wilo derkevin devê deriyê xwe, kolanê xwe, mehelê xwe, taxê xwe paqij bikin. Em armanca me ev e û taban rola mezin jî rola ragihandinê û qelana ye. Yanî wexta ku hûn jî piştgiriya vî tiştê bikin em dibêjin wê bibe çand. Ji ber ku kesayetên me, kesayetên me ê ê ehlê cî yanî çanda paqijiyê di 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 xwîna wa de ye. Wek me got piçikî me got bajar bajarê ew bajarê Qamişlê bi ewle bû kesin bajarê din jî hatine em ê bihêlin ku ew jî vê çandê têkev yanî ino bajar bibe bajarê we bi vî rengî em ê karibin bibin alîkar bi şaredarî jî û bajarê xwe Fe'len me bikin Qamişlê, Qamişlê bajarê paqijiyê.